Belê, Şehîd Nesredîn ji bilî ku serkirdekî çalak û bi wêr bû, xwedan kesayetiyek bi bandor bû li deverê. Lewma îro me balê bikişînin ser kesayetiya Şehîd Nesredîn Birhik. Ji bo vê yekê jî em ê biçin Domîzê li gel berêz Mihemed Emîn, endamê Komîta Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye û hevalekî nêzîk ji Şehîd Nesredîn Birhik. Berêz dema te baş be, tu wekû hevalekî Şehîd Nesredîn Em sersaxiyê careke din ji te re dixwazin. Pirsa min ew bû ez dixwazim tu behsa kesayetiya Şehîd Nesredîn ji me re bike û ji temaşevan û guhdarên me re. Ser çava Doktor Samet. Silav û rêz ji bo giyanê pakrewan Nesredîn Birhik şehîdê gotina rastiyê berî her tiştê. Silav û rêz ji ber giyanê hemû şehîdên Kurd û Kurdistanê. Bi rastî jî şehîd Nesredîn Birhik xwe isbat kiribû ser saha Kurdistana Sûrî hemû. Belê. Şehîd Nesredîn Birhik yek ji stêrkê ezmanê Kurdistana Sûriya bû. Hatibû naskirin jî bi rastiya xwe. Çawa hatibû naskirin bi rastiya xwe? Ji ber ferq û cidweyî Rokî ji roja nedikire neqebîna yekî kurd yan yekî ereb yan yekî xiristanî yan yekî êzîdî yan ne diyanetkî yan îtîcahekî siyasî. Ji ber Şehîd Nesredîn di medresa kurdayetiyê de mezin bûbû, medresa Berzaniyê Nemir de mezin bûbû. Ji ber wê yekê wextê ku em çûne cem çi mişkile çêbûbane, çi tişt çêbûbane ferqî û cidweyî nedikire neqebîna hevalê xwe û yekî dîtirê de. Çi qasî Ew hevalî wî na. Heqî pê re jî heba na, yê dî digot van yekê wela teailî. Yan heqî bi yê dîtirê re heba, heta xesmê wî yê siyasî ba na, yê got van hevalê xwe teailî. Ji ber wê yekê Şehîd Nesredîn dengekî xwe de di Kurdistana Sûriya de bû stêrkek jî Kurdistana Sûriya di Sûriya di şoreşa Sûrî hemû de. Rehmetiyê Nesredîn Çûçkaniya xwe de ez wî ne em bi hevdû re jî bûn. Me bi hevdû re nêzîkî 33 sal e me bi hevdû re kar û xebat kir. Di hemû tiştê xwe de, di hemû awayê xwe de ji bo kurdayetiyê dikin, ji bo avakirinê dikin. Lê belê mixabin xelkê xetrê, xelkê xiyanetê, xelkê ku kirêdar bûn cem hineka, sewaen ji kurda bana yan ji ereba bana yan ji çi kesê ku hebana kirêdarê nîzamê Sûrî ew tişt qebûl nekir, nîzamê Sûrî qebûl nekir ku yekî weke rehmetiyê bavê Ela ku berdewamiyekê di jiyana xwe de û jiyanê ava bike di welatê me de, Rojavayê Kurdistan de. Ji ber vê yeka hanê fîşeka xetrî berdandî wekû duhî, ez dibêjim wekû Xwedê min şaş nekê neqebîna sê heta saet sê heta saet çar ew fîşeka xetrê û fîşeka xiyanetê berdanê da. 22 yê heyva vê mehê jî canê xwe ji dest da. Belê. Rehmet Rehmetiyê Nesredîn wextê ku miho çû civata wî na miho dimêzê dihê qedaya wî li mala wî nana. Ji ereba, ji xiristaniya, ji kurda yanî heta şêx, şêxê me yê mentiqê digotin diguherin cem me vala. Li wê demê de sultatê Sûrî digotin, gelek cara digotin ku herin şexsek heye karî ve qedayê hemû ka helkê. Herin cem bavê Ela. Ew ê ji we re helkê. Ew yekî Mebesta te doseyên civakî ye mamoste Mihemed Emîn? Min min pirs carekê dubare kir qisûra xwe. Mebesta te dose anko qediyê îctîmaî, civakî bûn yan jî bi giştî? Qedayê belê qedayê îctîmaî jî hel dikirin. Heta gelek car qedayê îctîmaî hel dikirin. Carna jî em em berpirsê koma bûn, komê folklorî bûn de cejnê Newrozê de ew cejna dîtirkê ku hatibana wextê dîtibana em û yekî biraderekî me yê dî. Berpirsê rêxistineke me eda rêxistinê me digot me digot hûn aîl in, kurd hemû yek in, em birayê hevdû ne, ji bo çi em ê vê roja Newrozê em ê bi hevdû re îhya nekin hema? Ji bo çi em ê întîxabatê mesel meclis şe'b meclis şe'b em ê bi hevdû re nekin? Yan întîxabatê îdarê mehelî em ê bi hevdû re çê nekin? Ji kurdayetiyê de jî dikin, siyasetê de jî dikin, yê civakî jî dikirin. Di hemû aliyê xwe de Ebû Ela firq û cidwayî cem nebû. Me rokê ji roja ew tişt tê de me me nefsiya wî de nedît. Mutewada bû. Zarokê wî ne, birayê wî ne, ehlê wî ne, hevalê wî bûn, dostê wî bûn, kurd bûn, kurdên bi şekil am bûn. Ji ber wê yekê jî tim û daîm xelk em çûne wê dê caran ku wext nebû em wekû hevalê wî hizbijên bînî ji ber ku qedayê dihatine ber destê wî ne. Çi siyasî ban hinek jê carna îxtîlaf û cihat mizilkitina neqebîna wana de, neqebîna du hizbê dî Tirkiyê de dihatin ku bila Ebû Elama ji hevdu satî kê. Welew ne ji her du rêxistinê wan bû. Belê. Belê teamul yan jî danûstandina pekrewan Bavê Ela li gel ciwanan çawa bû, li gel tevgerên ciwanan? Belê, li Bavê Ela yek ji şexsiyatê gelekî muhim beriya me hemû kesî tevlî ciwanê Kurd a bû û piştevanî ji wan re kir. Tensîqiyatê Kurdê wextê şoreşa Sûrî de dest pê kir, tensîqiyatê ku çêkirin berî me hemû ka xweş bawer bikin. Tê bîra pêşildana Qamişloyê ew wila çêbûyî neçû nekete pêşa Safawê de lê xwe gihande deverekî muraqeba wana kir ji dûr dûr ba pêşildana dua Bavê Ela kete pêşiya wana de jî pêşildana di dua ez zekirênim rehmetî Ebû Ela kete nava de li Tirbespiyê bajarê Tirbespiyê ez zekirênim xelkek hebû metirsîkek hebû tiştek hebû Bakirnê de Bakirna Bavê Ela got were ewwel ewwel muzahara bi wî hecmê Hene were hezir ba. Sibeh zû bû, qenaet ji min re çêdibû, bakirim got mala min jî li wê dî bû, em cîranê hevdu wan çelexe bû. Got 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 Mihemed Emîn ka were em ê tev de çina Tirbespiyê muzahara Tirbespiyê biçekî xetera. Min got min got bavê Ela wellahî ez ê herime Qamişo min soz daye Qamişo ez ê herime ya Qamişo hezir bibim. Yanî muzahara Tirbespiyê ewwel yek çû duê lê de hezir bû. Muzaharatê Qamişo ya ewil no ya ewil duê lê hezir bû lê nekete sefa pêşî de. Muzaharat di duê kete sefa pêşî de nav hemûka de. Yanî di însanê dîtirkê wekû wî na tu bêjê na tensîqiyatê xorta wana de dewreke wî ya gelek muhim hebû. Xorta re gelek arîkar bû. Xwendevana re arîkar bû. Şoreşa Sûrî de heke rehmetiya Ebû Ela bihiştane bigihê vê dema henê min qenaet hene ku mesarê sewra Sûrî yan şor yan di Rojavayê Kurdistan de jî belkî wez'ê me nav wez'ê henê bana. Yanî Ebû Ela yek ji wan şexsiyatê ku karîzmîke wî hebû di hundirûyê mentiqa xwe de bi şeklê xwe yê xas û devera Sûrî de jî xelkê ew nas kiribû, bû reqemekî zehmetî jî kesekî nikaribû tecawiza wî nabike ille bi wê fîşeka xedrê karibûn tecawiza wî tecawizê bikin. Bi wê fîşeka xedrê hinga goberdanê da. Baş e, baş e. Mebest û armanca rejîma Esed ji vê biryara ku dûvelan kewe an ku PYD'ê encam da, mebesta wan jê çi bû? Armanckirina kesayetiya Bavê Ela yan jî partiya wê yan jî bêdengkirina Kurdan hemî yên Rojavayê Kurdistanê ku di demê şoreşa Sûriyê de bû? Bavê Ela yek ji wa Li reqemê ku zehmet bû na partiya xwe de jî û nav Rojavayê Kurdistan timamî de. Ji ber ku nîzama Esed jî û PYD jî heta wekû îro ew nîzam jî û PYD jî dixwazin kewadirê me, xelkê me çi qeyekî ku hebê binçav bikin yan winda bikin wekû aha duhî çar kewadirê me berdan. Heta wekû niha meselen Behzad Dursin Bavê Pîran heta wekû niha nediyar e binçav a. Gelo kê girtin? Mana ew devera tê de hatî girtin, ew dever di bin hikmê PYD'ê de ya. Ya Ebû Ela jî nîzama Sûrî û PYD û her kesê ku got dûvik ji wana re xwestin yekê weke Ebû Ela zûka çira wîna bitefênin ji ber ku didîtê reqemekî zehmet e û xeterekî ser wa hemûka teşkîl dike, xetera wî jî çi bû? Bes bi kurdayetiyê difikirî û bi avakirina welatê Sûrî û bi avakirina Kurdistanê difikirî, xetera wî bes ew tenê bû. Ji ber PYD jî wê tiştê qebûl nake û nîzama Sûrî jî wê tiştê qebûl nake û kerem kir niha Efrîn bê çi tê dibê û çi sûretê de dibê, nîzam bê wele PYD bê wele Tirk nika bi çi sûretî ew şehîdê hanê, ew erda hanê, ew xelkê hanê bi çi sûretî hatiye serê wan e. Ebû Ela yek ji wan şexsiyatê ku tim û daîm xelkê qesa wî nadikir û reqemek bû, min got jî min got reqemek bû, zû bi zû kesekî nikaribû tecawizan bikir. Çendê cara kete zindana da. Zîndanê nîzamê de peydê çendê cara ewna heta birin çolê carekî tehdîd kirin muhawele beriya wêna muhawelayê kirin ew ji dikanê birin bo wî tesfiye bikin lê bi zekawet wî teamul kir û ji nav welatê wana filitî wê çaxê heta fîşeka xedrê wa kesê xirab wa kesê aqilgenî bo berdanê da û weke duhî ew fîşekê henê berdanê da Ebû Ela Yek ji wa kesê go yê mesarê sewra Sûrî me got mesarê sewra Sûrî belkî hatibane guhertin ji rojavayê Kurdistan de hemû tiştê hatibane guhertin ji ber xelkekî wextê tê bîra min jî em li meşfeyê bûn em li meşfe nûr bûn wextê go hîka di her du rojê ewil de bakirin jî qiyada hereka Kurdî bi timamiya xwe Wê çaxê me ev yekîtiya henê jî çênebû, ew ehzab hemû li wê dê rûniştî bûn yê meclis wetenî û xeyrî meclis wetenî gotin ku heyf û mixabin bavê Ela ti reqema me bûy ku me hemû ga xwe te kom dikir em dihatin te dima nesekinî. Ev gotina henê ji devê qiyadatên hereka kurdî di meşxê de ketine guhê min de. Ez karim wana bi nav jî bikim ku heta ew gotina henê gotin ku xwezî ev nav çênebû bere bela çendekî dikê bene lê Ebû Ela ti yek ji yê reqemê ku hereka kurdî karîbûn xwe lê kom bikin xwe lê bidine hevdu Ji ber heqîqeta xwe de Bavê Ela yekrêziya mala kurdî dixwest tim û daîm. Tê bîra min jî wextê hinga beriya Meclis Wetenî Kurdê me vekir heta çû hîwarata, heta PYD'ê re wê çaxê çû hîwarata wana ji bo xatirê ku yekrêziya mala Kurdî çêbî yan meclisekî timamiya xwe çêbî ew edûkek ji ya hîwarê wana bû. Lê mixabin xelkê nehişt ew tiştê wî neherine serî û ew armancê ku dixwestin, ew hedefê ku dixwestin, ew tişta ku dixwestin kurdayetî bû. Ji ber ku zilamê kurdayetiyê bixwazê ne PYD'ê û ne nîzamê û ne xismê Nehcê Berzaniyetê naxwazin. Ew xismê henê naxwazin ku bi ser bikevin. Ji ber ku Nehcê Berzaniyetê me li bîr û bawerî pê heye Nehcê avakiriniya, medresa avakiriniya, ji ber wê yekê jî ew yek ji qutabiyê medresa Berzaniyetê bû ne ez karim bêjim tê de bû bû mamosta di medresa Berzaniyetê de, ji ber wê yekê jî çira wî na zûka tefandin. Baş e mamoste tu wekû hevalekî nêzîk ji Pekrewan re dawî de ez dixwazim çend xulekan çend deqeyan bidim te tu behsa helwestek Pakrewan bavê Ela bike ku qet ji bîra te naçe û ta niha li bîra te be. Mewqifekî wî ku ji bîra te neçûye. Belê, di mewaqîna Me gelekî me got me teamula bi dehê sala bi hevdu re kir û kar û xebat û û di gunda de û devera de di wa gundê Mentiqa Aliya de û Qamişlo de û Dêrikê wana de tişte ku da dest me ne min tenê da dest çiqe xelkekî heye de ez gelek nêzîkî bûm digotim digot Mihemed Emîn kurdayetiyê bikin. Digot Mihemed Emîn kurdayetiyê bikin. Çiqe yekî dihat jî digot kurdayetiyê bikin hizbayetî adata ji bo xizmeta kurdayetiyê bikin. Digot Barzanî ne bi gotinê tenê ya. Digot Barzanî ne bi gotinê tenê. Barzanî gotina divê miho fi'l wilo bê û Barzaniyek ne ji bo hizbayetiyê dike ji bo kurdayetiyê dike. Ev medresa hanî, ew medresa kurdayetiyê, ew tişta ku Ebû Ela çendê sala jî bûwe berpirsê me, em eliman de vê medresa hanî wê ti car û ti carî ji bîra me naçê û em ê mêne ser wê medresê. Ew efkar, ew eqliya ku Ebû Ela em ser rabûne ya me dayî naskirin û ev rêbaza hene em ê mîne ser wê û ser wê şopê înşaellah heta ku miletê Kurd bigihê mafê xwe û bigihê hiqûqê xwe hemûkî. Gelekî spas ji bo tevlîbûna te ji Domîzê Berêz Mihemed Emîn, endamê Komîta Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye û hevalekî nêzîk ji Pekrewanê Gotina Rastiyê Pekrewan Nesredîn Birhik zor spas. Û ewane dixwazin bes Kurd bisekinin. Ev xwîna şehîda ê rêzke ji û ji me re vekiriye boy mafê Kurdê Sûrî.